Digo dehe pale çûbûne paleyê dengê cemsekê eskerî hat. Kur got rabe em birevin. Got em çima birevin? Got esker hat dê werin li me xin. Ê got me çi te nekiriye bi eskere çima werin li me xin? Ê got ê got bavo dê niha were bi me re bi tirkî xeber de û em jî nizanin û dê li me xe yanî em birevin. Got ho got ez li eskerî ez têr tirkî hîn bûme. Got esker hatin got ne yapıyorsunuz lan burada? Got la ez komutanım biz taştê geldim û paleye geldim. Got taştê nedir pale nedir? Got ev hema xwe li derdoriya xwe nihêrt ku nikare ji nav meselê derkeve û got kir wela wela tirkiya min xilas em ji xwe re birevin. Zazakiya min li vir xilas lê bi kurmancî ji ber ku tu kurmancî jî zazakî jî gelek baş dizanî ez ê bi kurmancî berdewam bikim. Tu çawa yî tu baş î siheta Gelek te çawa spas ye? dikim. Saxiya we dixwazim. Tenduristiya te çawa ye Roşan Lezgîn tenduristiya te? Tenduristiya min a bedenî em bêjin hanê ji kezeba xwe piçekî ew ê min ê kezebê hene. Problemê kezebê heye. Rabbê min şifayê xeyrê bide te. Gelek spas dikim. Çakî çawa bidime te ez ben? Zelal. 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 Zaza çaya zelal vedixwin yan Na wala ê Zaza yan nîne yani? Ez bi xwe pir meraqlî çayê nin im. Min berê vedixwe ez ana nikarim. Lê ez çaya te dixwim yani meriv çaya te nexwe eyb e. Mamosta ev çay Çay e. Xwedê dûrê derakê ev ne çaya ku te xwariye. Vexwariye. Bimbarek e ji destê şêxa. Estağfurullah. Ê me li Serhedê dibê çay dixwim yanî nabêje vexwarin tune ne. Dibê çay dixwim, nan dixwim yanî her tişt dixwim e. Di zazakiyê de di navbera vexwarin û xwarinê de jî ferqek heye yan na? Ez carekê çûme evê, çûm alî Serhedê ez hîna pir genc im. Ez ji esker hatim û esas min eskerî kiribû ez hatim. Min ji wî çayê qet çay hes nedikir yanî zêde min çay hes nedikir. Em ez pir çay naxwim. Ez çûm tabî wan jî gumgumekî mezin danîne ser sobê zivistane û ew şekirê qulat anîne danîne. Kirte kirte wan e dixwin û doşekê jî herî hirî ji min re raxistine hew qas. Û tiştê xirab ez wî çaxê kurmancî nizanim. Ew çi dibêjin ez dibêjim e. Ê dibêjin mehqeq dibêjin tu çay vedixwî ez dibêjim e. Da digirin ez ez nikarim yek du du sisê Me mêze kir ez neşêm anê biqedînim ez dikim nakim da digirin dibê dibê çay tu çawa çay naxwî. Çay naxwî. Meriv çawa çay naxwe. Û ez jî hindik hindik ez wî çayê berdidim binê wê doşeke hiriyê. Wisa min çend şûşe berdan çend qedeh min berdan binê wê Û min mêze kir na dawî nayê. Ew gumgum heta biqede bi min bin vexwarin. Û min êdî bi zazakî got. Min got şima kenê de ez kene tiya, şima kenê de ez kene tiya hîn fam kirin. Mêze kirin ku wayê min doşeka heriyê hemû di ewê de hiştiye, çayê de hiştiye. Pif daye yanî. Yanî gelek min sê min sê sê çar qedeh min berdan wir. Wela ecêb e bîranîne gelek xweş bûye. Mamosta Wextê ku navê te tê gotin bi rastî jî her kes behsa keda te dike. Gelek spas dikim. Ez ji bo miletê xwe dikim, ji bo xwe dikim. Yani mileta wî tune. Roşan Lezgîn dibê kadroyekî tenê bi serê xwe ye lê wek 30 kesan kar dike, şixul dike. Yani derdê te çi ye? Ev derd çi ku gihiştiye te? Eger meriv bixwaze meriv gelek dikare kar bike. Çawa dikare kar bike? Eger tu neçî qehwa negerî, Tu neçî em bêjin hokey nelîzî, tu neçî wextê xwe beredayî tewş derbas nekî û meriv meriv bizane meriv çi dike. Yanî ez ji piçûkîya xwe de ez kitêba dixwînim û tiştê ku em bibêjin heqeten feyda wî hebe ez dixwînim. Yanî ez hildibijêrim tiştê ku ez dizanim. Mesela tu dikarî tiştê bê fayde û fayde ji hev veqetînî? Ez dikarim derxim. Pir zû çunkî kultura min a xwendinê pir zû çêbûye. Ma mamosta carna mesela hindek pirtûkek dikeve destê te tu sab heyecan û kelecan digirî pirtûkê te dibê Allah ez ê vê bixwînim ez ê vê bixwim. Te wiha çar pênc per em bêjin 10 rûpel 20 rûpel pê de diçî ya heyfa te bi te tu dibê. Ez tesadufen li kitêba nagerim. Tesadufen kitêb nagirim destê ez bi xwe li kitêba digerim. Ê min wisa hatiye serê min. Ez min xwendiye û piştê 20 sayew min got tu nikarî ji destê xwe jî bigirî ji ber ku tu dixwazî te dest pê kiriye tu xilas kî û ji heyfa te bi wê zemanê te jî tê. Lê ê te bar ke tu êdî selektîfî di wê meseleyê de. Eger zazakî bin ez çi baş xirab çi hebe ez dixwînim çimkî ez dixwazim hanê ew warê min e ew sihaya min e ew ez bi piranî bi kurdiya zazakî ez xebatê xwe dikim. Di kurdiya zazakî de baş xirab çê neçê çi hatibe nivisîn ez dixwazim ji bo zanînê yan çimkî warê min e ew e ez dixwazim bixwînim. Lê belê. Kurmancî jî berê wisa bû heta em bêjin van salê dawiyê lê van salê dawiyê hem kitêb pir bûn hem jî qelîte pir kete. Ez hemû tiştî naxwînim. Tirkî de jî wisa, farisî de jî wisa ez hildibijêrim. Kamuran Bedirxan di dawiya emrê xwe de gotiye heywax kitêba ez xapandim. Aha. Kitêb meriv çawa dixapîne? Çimkî wisa gotine mamoste tu çawa dibêjî kitêba ez xapandim? Ê dibê min gotiye ez vê bixwînim, vê bixwînim, wê bixwînim, wê bixwînim dibê min min hingê kitêb xwendin xwendin firset nema ez tiştek binivîsînim. Mamoste tu ji zazayê me yê ku derê yê aliyê Ez Licî me. Tu Licî bi eslê xwe? Çi gundê Licî? Ez gundê me Dingilhewa ye, gundekî biçûk e li roj alî rojhelatê Licê ye lê Te heta çend salê xwe li Dingilhewa li Licê mayî? Di nav wê atmosfera Pir li Licê nemame. Gunda? Na, ez pir nemame. Mamoste her kes te bi nasnama te ya xwedîlêderketina zaravaya Zazakî nas dike û tu gelek di vê meseleyê de eşkî jî. Tu belayê xwe li xelkê didî li ser medya sosyal nîqaşê te yên edebî çêdibin. Tu gelî gazinca dikî, tu li siyaseta kurda gazinca dikî. Tu dibêjî ev diyalekt diyalekta kurdî ye û derdek te yê din jî heye. Ez dizanim ku rêxistinekî ku dixwazin yanî bi ewkê zazacîtiyê zazakî ya jî em bêjin hestên zaza û kurmancan ji hev veqetînin projekî wiha. Yanî tu li hember wî jî şerj dikî qasê ku em dibînin. Tu cewabê wan didî bersiva wan didî. Wek ku min got yek tu belayê xwe li siyaseta kurda didî. Didim. Tu didî yanî çawa tu didî? dibim ez dibim heta heqetan wisa me. Na na tu didî. Ez pir milahîm im yan tiştekî wisa tune. Tu qe milahîm nî ez te bêjim. Prensîbê min hene feqet ez belayê xwe di yekî re nadim birek min yanî. Ez ez li gor ew kê dibêjim. Diyalekta Zazakiyê niha di metirsiyekî zêde de. Kurmancî jî di xeterê de ye. Kurmancî çawa di xeterê de ye? Em bibêjin Malatya 80% 90% Kurmanc in. Kurmanc bûn. Ka ana herî kurmancek tune. Maraş, Entab, Erzingan, Sêwas, Erzurum 1925 1923 de navenda kurdayetiyê ye. Ew jî mirine. Lê belê Zazakî ji ber ku tenê li Kurdistana Bakur mehdûd e yanî hindik in. Em bêjin hem nifûsa wan hindik e, hem jî coxrafyayê ku tê de tê xeberdan hindik e û hem jî hemû Zaza, Kurdên Zaza di bin nav sînorê siyasî yê Tirkan de ne, Tirkiyê de ne. Ê xetereya Zazakî eger winda bibe temam winda dibe. Çimkî Kurmanc qet nebe li Kurdistana Rojava hene, ji ber ku wextê me tune ez li Başûr hene, belê. Dibên zêde ehemiyet û girîngî nadine Zazakiyê. Hinek jî dibên yaw ka Zazayan çi kiriye ji bo ji bo daw doza Kurdîtiyê. Miheqeq yanî kêm aqilên wiha hene ku tên gotinên wiha têne guhê te. Bersiva te çi ye ji wan re? Bi rastî ev netewperweriya kurdî piraniya pêşengê wî kurdên Zaza ne. Kî ne ew? Mesela em bêjin wekû Mela Selîm Efendî. 1914 de serhildana Bitlîsê rakir Şêx Şabedîn û Seîd Elez seydayê wan. Serokê wê hereketê Mela Selîm Efendî Zaza bû. Mela Selîmê Dimilî ku dibêjin. Mela Selîmê Dimilî. Belê. Ew ê programa wî ew bû, bernameyê wî ew bû Kurdistanekî deyne. Ev e Mela Selîm Efendî. Ji te re bêjim Seyîd Riza. Ewa hedefa wan Kurdistanekî serbixwe bû, ne ew herêmekî tenê bû. Dîsa em bêjin Kurdîzade Ehmed Ramîz. Ez ji te re bêjim ew Mewlûda Bateyî çap kir, Kurdistan, rojnameya Kurdistan li Qahîreyê di di metbaeya wî de çap bû. Ji te re bêjim Necmedîn Büyükkaya ewê wî heykelê wî peykerê wî li Silêmanî saz kirine. Niha Mam Celal û Noşîrwan Mistefa ew zemanê pêşmergayetiyê dikeve muhasereyê ji alî artêşa Supayê Iraqê ve. Wisa dibe ku cebilxaneyê wan namîne, tenganî li wan têv dibe hema ku tune dibin. Yanî îmha dibin, tune dibin. Necmedîn Büyükkaya hewara xwe Büyükkaya kamyonetekî sîleh, çek, cebilxane ji Kurdistana Rojava ji bin xetê derbasê alî Bakur dike, ji alî Bakur de derbasê di Makuyê de derbasê Rojhelatê dike, di wir de diçe em bibêjin ta Çiyayê Hewremanê de digîne hewara Mam Celal û wan dibêjin eger rojekî em û xilas dibin. Yanî xwe ji wî muhasereyê xilas dikin bi bi xêra wan cebirxaneyê divê eger em rojekî xilas bûn em peykerê te li ewê datînin. Li Silêmanê datînin danîne peykerê wî piçekî lê belê eslê xwe de em kurdê zaza çiqas kurmanc kurmancî xwedî statuyekî be xwedî heq e zazakî jî her wisa çiqas em bêjin soranî xwedî heq e zazakî wisa zazakî jî wisa ye. Mesela em bêjin dewleta Tirkiyê televizyona dewleta Tirkiyê bi sê. Diyalektê kurdî xîtab dike yanî weşanê dike lê Rûdaw nake bi zazakî. Çima? Ez te dipirsim. Ka tu kurmanc î? Û xwedanê vê televîzyonê qey nabêjin mêze Mala Mihemedê Palo heye, jê re dibêjin Malayê Palo di di berxwedana 1974 75 de ku em bêjin li hemberî Baasiyan wexta şikestina ewî şikestina piştî ewa peymana Cezayîrê 75. 74 75 berxwedaneke pir mezin kir. Mesela em bêjin ew berxwedana Berdereşê ku tê dibêjin di nav hêzên bêtuwate de amirî batalyon bû. Mela Mistefa Berzanî navê General Paloyî lê kiribû. Temamê li wir heta dawiyê berxwedaneke mezin kir, 52 roj ewî neqebî girtin, ewî geliyê girtin, nehêlan ku supayê dewleta Iraqê bi ser wan de werin heta ku em bêjin peşmerge û malbatên din di deriyê Hecî Umran de û derbasî sînorê ewê bûn. 180,000 Kurd wî çaxê derbasî alî Rojhelatê bûn. Ev e berxwedanekî gelek mezin. Yanî hiqûqa me, heqê me, keda me, xwîna me, xwêdana me di berxwedana Başûr de jî heye, di berxwedana Bakur de jî heye, di di netewe hemû netewetiya Kurdî de heye lê dor tê xwarinê, dor tê televîzyonê Kek Mehdî bi min re bi kurmancî xeber dide, Rûdaw bi kurmancî ye, êdin bi kurmancî ye, êdin bi sorenî ye, qey çima? Boçe yani heqê me çima çi nebe? Ez vê heqê xwe dixwazim. Ez jî ez jî li bendê bûm ku têkengî bi re bînîm. Eger tu heqê min nedî, eger tu heqê min nedî tu zirar dikî. Ez ê xwe qurbana te kim mamosta. Daxwaza te. Bira rojê nîv saet ew bidin. Ez jî dixwazim yanî diya min, xwişka min, birayê min, bavê min hemû kurmancî nizanin. Kurdên Dêrsimê hemû bi kurmancî nizanin. Kurdên Çewlîgê hemû bi Kurd yanî Zaza hemî bi kurmancî nizanin. Ez dizanim ama hemû nizanin. Em jî dixwazin bizanin bi Zazakî li Başûr çi diqewime, Başûr çi dike, em wî hîs bikin. Yanî yanî bira hestên me û wan bigîn hev. Ez naxwazim yanî îlla hîn bira xizmeta min neke. Em bêjin 24 saeta carekî bultenekî em bizanin deng û bahsê bi Başûr çi ne. Çi diqewime li wir? Hikûmet çi dike? Korona çiqas li wir serketiye? Çi ew çawa xwe ji koronayê diparêzin em bi metodê wan jî bizanin. Çi edebiyata ku wir heye em bi zimanê xwe em jî fêr bibin. Te keysa xwe û firseta xwe dît û ez pê bawer im mesaja te mesaja ku ez jî ji can û dil palpiştiya wî dikim niha gihiştiye cihê xwe. Lê. Gihiştiye îş ku bê bicîkirin, cîbicî bibe. Yanî bila nebêjin înşala û maşala. Soranê me soranê me dibêjin Ne bi rîş e, bi îş e yan be îş e, ne bi rîş e, be îş e. Xwedê bike yanî ez hêvî me. Seyda Hêjan, heger ku em bêjin em hemî Kurd in, divê em qedr û siyaneta hevdû bizanbin û ne tenê bi devkî û ne tenê wela ev biratî û ev edebiyata romantîk, divê bi kirinê jî em çi kelhorî be, çi soranî be, çi loranî be û çi Kurmancî be çi zazakî be û bi navê dinê jî em bêjin dimilkî em divê ku wek kurdî lê binêrin û. Ez belkî 20 care çûme başûr ez qusûrê mêzenekî gotina te dibirim ez hîç mereqliyê goşt û birincê wan naxwim ji xwe nan jî ez pir zêde naxwim hewqas nanê hişk min ji xwe re di ewê wan de jî nanê hişk xwariye ez dibêjim em miletekî nin divê hiqûqa min jî li wir hebe. Saet xweş. Ez ez tevlî van got giliyê te dibim gotinê te dibim. Lê meselekî din jî heye. Bi rastî jî dijminê kurdan, xêrnexwazê kurdan ji kurdan gelek qewîntir in, gelek bi quwettir in, gelek bi hêztir in. Wellahî kurdan ji kurdan jî baştir nas dikin. Rast e? Hinek dixwazin ku di navbera kurmanc û zazayan de çawa li başûr jî ev bi celebekî din çêdibe li bakur jî bêjin wela tu çi kes î, tu çi kes î? Wela ez zaza me. Ne kurd im. Ê din jî dibê ez êzîdî me ne kurd im. Hinek jî dibêjin ez hewramî ne ne kurd im. Ya wek min got yani meselên problemên bi wî rengî hene lê mesela ev mesela zazacîtiyê yê ku zêde serê te jê êşandiye. Wela qet ez rehet im. Tu ji vî meselê hez nakî ez zanim tu ji vî meselê hez nakî. Mêze ez tiştekî bincil nakim. Ez nabêjim bira. Çima dixwazin vê bikin kekê Roşan? Kesên welatperwer, kesên ku xwe nas, carna di lîteraturê de jî ew jî dikevine Vê xeletiyê. Ê wexta ku ji kurmancî re bêjî kurdî, ez kurdî dizanim. Ev xeletî ye, ev lîteraturekî xelet e. Yanî bikaranîna wê xelet e. Dema tu tenê ji bo kurmancî bêjî kurdî xelet e. Li başûr jî tenê ji bo soranî dibêjin. Tu ana herî li Silêmanî bêjî soranî bi te re şer dike. Dibê tu dibê baba kurdî ye. Kurdî ye lê ji bo kurmancî dibêje badînî. Saet xweş lê ev mesela li başûr, li başûr her kes dibê ez kurd im li xalekê dihê hev. Lê îro ya ez benî hema em ji vê navê hewşê derkevin em herin yanî yanî xas ma jî bila Bîngolî dilê xwe ji min nehêlin ê ku ji aliyê Bîngolê hatine dibê em ne kurd in. Divê em Zaza ne. Nabêjin, dixwazin bibêjin em ne kurmanc in. Na, divê em ne kurd in. İşte ew, ew ji ber çi ye? Niha tu, eger tu tim bibêjî ez kurmanc im, ez kurd im, ez yanî tu behsa qesta te ji kurmancî, tu navê kurmancî wek kurdî telafûz bikî, di serê wî de jî Xwedêgiravî dibêje ez ne kurmanc im. Dibê ez ne kurmanc im, hingê ji bo ku tu dibêjî ez kurd im, ew jî dibê ez ne kurd im. Mesele ew e. Ew em divê çapemenî, medya divê hesas be, bizane çawa xeber bide. Tu dikarî bijî kurdiya kurmancî, kurdiya zazakî, kurdiya soranî, eybek tê de tune. Lê dema tu bi xelkê xerîb re xeber bidî, bi tirkan re xeber bidî, te divê zazakî, kurmancî, soranî, hewramî, lûrî, lekî, kelhorî, Tu çi xeber didî bide, tu çi qise dikî bike, tu dibêjî ez kurdî qise dikim. Saet xweş. Îja were em çi bikin tu zanî? Em çi bikin? Em kilamekî, stranekî kurdî lê bi diyalekta zazakî bêjin bi hev re yan na? Eger tu dizanî bibêjî ez ji te re stranekî amade kiriye ez benî. Çay te ez çay te take Na çay bes e. Min ji te re amade kiriye xasma kekê Roşan. Yanî tu bi rastî hinekî tu sa gelek cidî yî. Rûyê min wisa xuya dike ez xwe cidî way nav li xwe kirine dibê li cî merivan dikin dicî. Dibê e e li cî mirov dikine dicî wisa hinek. Ez wisa nîşan dam her wekî ku ez bela xwe di xelkê de didim. Na na te re heye ez hinek hinek heye ez ben tu li cî yanî. Ez çaya Mehdî dixwim ha ez çaya ez çaya saziyê Kurdan naxwim ez nanê saziyê Kurdan naxwim. Ser çavê min. Ev goşt û birincî metaforekî xweş bû yanî kete helbestê ha. Ew jî kete qeyda yanî. Bila bikeve. Îja dixwazim ji bo xatirê biratiya diyalektên kurdiyê bi diyalekta zazakî stranekî Dêrsimê em bêjin yan na? Bêj. Koyê Dêrsim warê ma wo, Kurdistan welatê ma wo. No welato weş û delal, emro perçe perçe ma wo. No welato weş û delal, emro perçe perçe ma wo. Keynê keynê, veynê veynê. No çi hal o, no çi derd o, welatê Dijminan o, welatê ma seranser o talan kerdo. Dijminan o, welatê ma seranser o talan kerdo. Koyê Dêrsim warê ma wo, Kurdistan welatê ma wo. Koyê Dêrsim warê ma wo, Kurdistan welatê ma wo. No welato weş û delal, ewro parçe parçe ma wo. Saeta te xweş. Saeta te jî xweş mamosta hêja gelek spas bo hatina te. Û di van xebatê we de jî ez serfirazî û serkeftiyekê mezin Gelek spas. ji te û ji grûba te dixwazim. Efê bikin û em ji miletê xwe hez dikin, em ji miletê xwe re çi bikin kêm e, hindik e. Em nekarin bi miletê serdest re reqabetê bikin. Em ancak ji xwe re xirba xwe û xaniyê xwe çê bikin. Axir mala me mala me holikek be jî mala me ye. Yanî em bi nan û pîvazê xwe jî divê razî bin. Em bi xwe razî bin. Yanî eger em bi xwe razî bin dê xelk jî bi me razî be. Te çima got pîvaz ez benî? Pîvaz bê pîvaz jiyan nabe. Rast e ku zaza zêde ji pîvaza hez dikin ya? Kekê em gelek hez dikin. Me jî em razî ne em wisa ji pîvazê xwe Pîvaz xweş e eger îtiraza yekî hebe bila bibêje ev e zirareke pîvazê ev e em pîvazê hez dikin. Saeta te hezar car xweş. Gelek spas. Bi vê nukteyê em ê bêjin te baş hevalên hêja em hatin dawiya vê programê heta sibê. Xelekekî din de bi babetekî û mêvanekî cuda. Em ê dîsa li pêşberî hev bin, her şad û bextewar bin. Xatirê we.